Hevalê hêja gelê me yê Kobaniya berxwedêr, em ser navê heyeta xwe û hemiyan bi rêzdarî û bi hezkirin silav dikin. Rastî jî em îro wek heyetan heyetek hatin wê derê aliyekê me pir xemgîn e em ê bînin ziman. Aliyekê me jî şahî heye çima em vê dibêjin? Yanî me dixwest ku rojê azad em bên ser vê axa pîroz, ser vê axa berxwedêr gel gelê xwe yê binxet hewdîtinê pêk bînin. Ser tiştê xweş biaxivin, ser tiştê baş biaxivin. Lê mixabin wesîleya hatina me bavê welat hewalekê pir qedirbilind, pir dilnizm, rêhevalekê baş, Dildarê axa xwe, dildarê zimanê xwe, dildarê çanda xwe bû, jiyana xwe dest da. Em ji wek heyet ji bo wê merasîmê hatin ser wê axa pîroz. Sibê em ê beşdarê merasîma birêz Salîh Muslîm bin, dîsa wergerin herin Tirkiyê. Em pir xemgîn in. Em dixwazin ku êdî çawa bêjin ew êş, ew kul, Ew azar nemîne dilê gelê me de. Yanî dema em jiyana xwe dest bidin, dema em çavê xwe bigirin, em dixwazin ku pişta me welatekî azad bimîne, pişta me jiyanek azad bimîne, pişta me jiyanek wekhew bimîne. Rastî jî birêz Salih Muslim jî jiyana xwe ji bo welatekî azad, ji bo jiyanekî wekhew ava kirbî û vê şeklê jiyana xwe berdewam kirbî. Em vê derê ser navê heyeta xwe bi rêzdarî bi bîr tînin. Em dibêjin ku rêya bavê welat rêya me ye. Berxwedana wê, tekoşîna wê di her tim rêya me jî ronî biketin. Em bi rêzdarî carek dî bi bîr tînin. Silav û hezkirin dîsa ji bo gelê me yê Rojavayê Kurdistanê, ji bo gelê me yê Kobanê taybet.